زلام و مۆری چیرۆکە چرکەزیایە سەلیم تەمۆ وەرگەڕاندیە کوردی زلامێک ڕۆژێکیش خۆرە دەگەڕێ ڕاستی میرۆیەکی تێ لێ بەگەنم سەر پشتا مۆریە هەیە دناڤەواندا سوبحەتێک وسە دەرباس دەبێ زلام مۆریێ ئەف تشتێک و دبندت پەرچقەیە چییە بارێتە چییە مۆری بارێم خواردنە زلام چما سەرێتە وسە مەزنە مۆری تەv ئاقلە زلام چما گاوێنتە وسە بحێزم قەوینە مۆری ji ber ku ez bi hez qewetim zilam çima navtenga te wisa zirava morî ji ber ku ez hindik dixwim zilam ev li bagenimî têra çend rojan tê dike morî bersir dide têra du salan zilam jê bawer nake û ji bo ku biceribîne radhijê mîroyê û genimê wê dibe mala xwe moriyê û li bagenimê dixe cêrekî devê cêrê digire û radike cihekî di nav da salek du sal sê sal derbas dibin di nîvê sala çaran da morî tê bîra zilam radibe cêrî dertîne devê cêrî vedike û diqelibîne gava diqelibîne ku çi bibîne mîro û nîvê li bagenimê dikeve erdê zilam şaş dimîne û ji mîroyê dipirse ev çi ye te gotibû ku tu dê li bagenimê du salan derbas bikî te çima nava sê sal û nîvan da nîvê li bê qedandiya morî bersiva wî dide û dibêje serê min mezina û tu jî aqile jî te ez sê sal û nîva xeyalê de hiştim ger ku min li bagenimê di du salan de xilas bikira ez ê bircîbûna bimira zilam li borîna xwe lê dixwaze û moriyê azad dike çîroka me çû nav deviya rehmendê û bavê me hemiya